Êdî temaşevanê ja yanî xweşbextane cejneke xweş e, hem rewşa keş hawa xweş e, bihar e, xemla biharê ye, hem berî germ e, dûmûçe bi ser hev du hatine. Êdî yanî rewş bi giştî xweş e, êdî dibe cejneke xweş bête birêkirin. Şerîf Fetah ew rêveberê çavdêriya bazirganiya Duhokê em bizanbîn gelo li Duhokê bi taybetî rewşa sîkê çawa ye. Belê kak Şerîf dema te baş be, êdî tu dizanî jî bi van helketinan gelek caran îstîxlala berîka xelkî tête kirin bi taybetî eger berîk ya pir bît wekû niha. Kewata çavdêriya bazarê gelo di çi ast de ye li Duhokê? Ev demê we baş, demê bînerên Kurdistan 24 baş bît. Hêvîdar im ka çawa nê manga Remezanê bi xêr û xweşî û pir îbadet ser gelê me de derbas bûwe, dîsa neve cejneka xweş û pirî keyf û xweşî ser miletê me de derbas bibîtin. Ka kekar derencamê kar û çalakiyê lijnê Rêveberiya Çavdêriya Bazirganiya Parêzgeha Duhokê ku neh tîma bi xwe vedigirît ku berdewam ser taymê di rojê dabeşkirî ne li danê spêdê û êvariyan û danê şevê. Sereray ku tîmê me digel zorbeya lîcanê di qaymiqamiyeta beşdar in, çavdêrîkirina bazarê û ew cihên ku ser pêçî û yan kemtirxemiyê dikin rî bi rî rêkarê yasayî û îdarî dibine ve û xiramata dibin. Xweşbextane derencamê destpêka manga Remezanê ta ku evro ke nêzî 1300 serdan bo cihê bazirganiyê hatine kirin û ji derencamê van serdanane çar cih hatine daye xistin evêt ku pêgîr nebûyne rênmayiyê çavdêriya bazirganî 40 cih hatine sizadan 110 cih huşdarî pê hatiye dan. Ev amaje ne ku lîjnêt me çavvekirî ne ser bazarê parêzgeha Duhokê bi hemî qeza û nahiyê wê ve bo hindê ku bişên bazarekê aram û saxlem ku di astê şiyana hewlatiyan de bît bo wê dabînkirî bît çi ji rûyê sihî ve çi ji rûyê Belê kak Şerîf gelek caran jî kiro mala van çalakên me dikin helbet lê ew cihên te gotî ew ên serpêçî kirîn yanî pêtir kîj dukan in kîj bazar in kîj kerestan difiroşin gelo? Kak Hekar zorbeya yanî cora û cor in. Me zimnê manga Remezanê de nêzî şeş cihêt nanpêj û semûxane me êt siza dayîn ew in ku êt pêgîrî bi seng û bihayê nanî nekirî. Dîsan cihêt çerezata û şirînahiya ku ew ê taybet bo cejna Remezanê zortir kirîn û firoştin keftiye ser ew ciheyê tê de hey. Dîsan ev e mol û markêtin ew ê ku hewl day ku manga Remezana pîroz we birsîbûna xelkê îstîxlal bikin ku tiştî xwe yê expire erz bikin û sax kene vet nava bazarî de. Ji ber hindê ew cihê tenê tatîne sizadan û huşdarî pê hatiye dan. Yanî cihê navendê bazirganiyê cora û cor in. Yanî hemî core bazirganiyekê bi xwe vedigirin. Belê kewata ew cihên te got hebû kerestên xwarinê tê de ne kewata eger navî jî nebêjî lê gelo hind cih ji van ciha cihên diyar in ku li Duhokê xelî gelê qest ketê? Bêguman. Belê. Hûnûke Eyd Erefat in. Kak Şerîf tu zanî jî. Êdî xelk hem rewşa berîkê wekû me gotî germe xweşbextane du mûçe bi ser hev hatine dabeşkirin mûçê sêyê jî di rê de ye. Êdî dibe rewşa bazarê xemla bazarê wekû rojên cejnên derbasbûyî rojên derbasbûyî nebe. Kewate gel bû vê yekê we ta çend çavdêriya bazarê hîn dikin niha di van tewqîtan de. Ji ber ku tu zanî jî gelek dukandar hene îstîxlala berîkê dikin. Gelek jî hene bêguman muraata xelkî dikin. Gelek spas bo cenabê rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku derencamê şewnixonî û mandonenasî û hewl û koşişê twanê berdewam ku mawekî gelekî pêwîst da ku xelk gelek pêwîst bû bi rastî mizgîniyê gelekê xweş bû xelkê me bi taybetî tuwêja fermanbera hatine dan û ev moçe Bi wan hatine dabînkirin bêguman ev ê di karîgeriyek li ser livîna bazarê hebîtin çunke gujmekê zorê parey demekê diyarkirî de ku kêm e dê ête nava malê xelkî de û bêguman ev e dê çîte nava bazarî de. Ji ber hindê haw terîb digel. Encamdan û wergirtina van biryaran e û wergirtina mûçey me bîr li hindê kiriye ve ku em lijnêt xwe çavvekirîtir bin û riştir ser cihêt bazirganî rawestin bo hindê ku kes îstîxlala evî babetî neke. Tiştê em lê tirsiyayn adeten manga Remezana pîroz û bihar û Newroz jî dîsa neve her keftine di vê manga pîroz de. Bara pitir tehdît an an tirsa me ji berzbûna bihayê goştê sor bûe. Lê xweşbextane ew zincîre biryarê cenabê Serokwezîran derkirîn û bi taybet ewa girêdayî hawirdekirina ajelî bi mebesta dabînkirina goştê sor ku 50 sedê daşkandin bac û resmê wana da hatiye kirin yê gomirkî, eve dê karîgeriyeka geleka erênî ser bihayê goştî ketin nava bazarê parêzgeha Duhok û hemû bazarê Herêma Kurdistanê de. Her nuke rengvedana wê ya erênî peyda bûye çunke derçûna biryarê ta ku ew ajelê mezderê cuda cuda li astê welatê biyanî tête Herêma Kurdistanê û Iraqê de Layenêkê mangek heta ku sê manga pê çîtin. Lê xweşbextane her nuke karîgeriyê tu yê erênî peyda bûne û ez bawer kem demê dahatî de dê rengvedaneka baştir hebîti çunkî ew ajele dê daxilî Herêma Kurdistanê bît ewê ku keftîne bin biryara cenabê rêzdar Mesrûr Barzanî bo daşkandina 50 sadeya resm û gomirkî. Bi xweşbextane dîsane ve cihê supasiyê ye ku me serokwezîranek Astê pêwîst, astê timûha xelkê daye hey we dîsa ne vet bar û doxê hewlatiyê di Herêma Kurdistanê digehît. Par sal jî di heman dem de bû ahêt xwarinê ku dema kêşet navbera Ukranya û Rûsya de çêbûy, qeyrana ahêt xwarinê zorbeya welatê cîhanê de peyda bû û nexwestme welatekî wekû Herêma Kurdistanê û Iraqê ku îtîmada me ya kullî ser welatê biyanî ye, Lê xweşbûna sed sedê bo hemî cure ahê xwarinê derê xistin evêt ku xelk pêwîst bîtin û ev biryarê cenabê wan bone egerê hindê ku bihayê ahêt xwarinê beriz nebû we meşiya ta radeyekî gelekî baş kontrolê ser bihayêt ahêt xwarinê bikin û ew karîgeriya nerêniya li ser cîhanê çêbûy Herêma Kurdistanê beder bîtin ji wan karîgeriyêt nerêniyêt aloziyan. Belê, Şerîf Fetah, Rêveberê Çavdêriya Bazirganiya Duhokê û li Duhokê digel me bû. Gelekî spas, rojeke xweş.